Xwedê bî nê min çilo hîfaze ser bikirin yanî zehmet bûyî gelekî yanî tu ku dirî motor in û dixan e û ew kehreba nemayê zehmet e gelekî. Paqijna şer'a jî kêm bûyî tu dibînî zibale di şer'a de yê yanî mişkileyî yanî mişkilak mezin e. Zehmet e parastina wê îro gelekî. Paqijiya şer'ê gelek ewamilê wêna hene. Ya ewel ya herî girîng lazim e ji medresa bê, ji te'lîm tê. Wexta te'lîm, îhtîmam nebê bi vî tiştî ekîde pêk nayênê. A duwa malê, paqijkirin jî ji malê tê. Ji dê û bav çilo zarokê xwe bine bihênin. A siya qewanîn ne hebana, qewanîn e ji wilo eşktir bana û hêliştibana ino alem teqeyûd bi qewanîn bê. Îzan sê tiştê esasî hene, mal, û te'lîm û qewanîn na sarim hebin. Merheba, bajar giş ana li min temen. Tenzîf li bîa pêşî tê ser qanûnê, qanûn gihebe em ê giş ser qanûnê bimeşin. Leeno piştî vê qanûnê ekîd muhasebe heye. Wextê gi ev cemaî, wextê ferdî bi xelk giş lazim klênekisê xwe danevêjin, çixarê xwe danevêjin. Edatin seyî gelekî li ba xorta û keçika heye. Marûf in keçik klênekisa davêjin, xor çixare davêjin. Wextê muhasebe hebin ekîd wilo nakin. Divê tenzîf li bîe ekîd danîna dara lazim in. Wextê ku hikûmet ji me re dar em minandin em ê deynin salê her aîlak 10 dar danîn em mecbûr in em deynin li şareyê bi li hedîqa bi li dervî bajar bi em ê deynin. Ev tişkî gelkî baş e. Em ê vegerin van cemîyat û munezematê gelekî li Qamişlo çêbûnin. Pere haîl tên ji wan re. Mewadî'in gelekî xweş in ser nezafê ma nezafê kes ji wan pê nayêne yanî. Giş her kes ku ji xwe re dibe û her kes ku dibê ji min re û ji min re û ji min re. Em mecbûr in mesela merkezek kamil heye di bin destê min de. Ez karim vê merkezê hanê gişî têxim bin xidmeta zîraetê şecer. Ji isbûhê ez ê bihêlim 50 darî deyn wextê 50 dar ji min re werin. Ez musteed im. Ez musteed im ino bêjin va tiştek wilo heye ez ji wan re bikim. Ez û tilab teb'an giş mêda kevin em ê ji wan re paqiş bikin. Em ê werin ser mazotê û dixanê û siyara. Daîmen tiştin mezin henin heta em mecbûr in siyara wextê wextê mazota wî pîs bi ez mecbûr im ez bajom. Benzîna wê pîs bi mecbûr im bajom. Ez nikarim bihekimînim wella ez danajom ji bo telewûth li bîet. Ez nikarim. Lazim mazotek baş ji min were heta ez îstîmal bikim. Benzînek baş were ji min heta ez îstîmal bikim. Seraha ferd tenê nikare rabe bi destkî bajar paqiş ke. Gelkî zehmet e ev tiştî hanê. Telewûs li bî mesela gelekî bela bûye li cîhanê tev de. Ev tişt gelek hulûlê wê hene. Mesane mesela muamil gerek ji dervî bajêr bên. Çiqa wek dibêje ino dara biçînin ev gelekî baş e bi îtîbar li xîta nebatî oksîjîn dide însan wek dibêje ino cew xweş dike. Fe gelek tişt bi destê însan bi xwe ew mesûl ser telewûs li bî û gerek însan mesûliya xwe bihise û rabe. Bi qedr el-îmkan bihawlîne ino ev telewis bi îtîbar mesela alemî ye û tehdîdî ji mesîrê însar re gerek tiştên îcabî bike wek dara biçîne meselen li dara miqate be meamil û mesanê ge hatin avakirin gerek ji dervî bajêr be.